بسم الله الرحمن الرحیم. گەلی برای مسلمان مەگۆ ئەم چەند سوالە و چەند جوابە ئەم هەفتوورەنا. سوال: ما حکمێ گری di nava limêjê de limêjê betal dike yan na؟ Cevap: التنحنح حقيقة giriyê di nava limêjê de يبطل الصلاة عند الشافعية. betal dike limêjê li cem İmamê Şafîî. إن ظهر به حرفان اگر got de harf jê werna meydanê qih qaf û hê. Misal dibêjim, yani de harf jê werna meydanê bi wî girî wê limêjê betal dike. Lê li cem her sê mezhebê dî betal nake. Gelî Müslümana, Sin sual: Gomerev di nava limêjê de serê xwe bibe werênê, limêja merev betal dike yan nake? Gelî Müslümana, êgo serê wa bihejê tedî cana êşil merev peyde dibin, serê wa dihejê ew ayrî mesela. Lê êgo kêfî meamile serê xwe bibe werênê, êgo serê xwe bibe werênê ji kêfî dibêje ha. Cevap: إن كانت ثلاث حركات تبطل الصلاة بها. اگر گو سê hareket çê bibin di nava limêjê de bi wê serê xwe gomere bila bitênê, limêja merev betal dike ya naxwe na. Carekê bêxem nîne, duwa bêxem nîne, gobû sisê limêja merev betal dike. Ama li gorî İmamê Hembelî wa betal nabe. Asıl di limêjê de gerek vücuda merev heme herê werê limêjê betal dike. Lê got aza tenê bin betal nake zêde. Li gorî va İmamê Hembelî wa. Lê li gorî İmamê Şafîî got sê hereket de aza de jî çê bibin betal dike. Sual: ew însanê got bi tenê li mêşkê di camiyê de weya li mala xwe û pişt re cemaatek çêbû di wextê wê limêjê de nîro bû kir, bi tenê kir û pişt re cemaat çêbû, ma karê li pey wa însana jî limêja xwe bike? Belê got bike, daha çêtir e. Pey wê cemaatê bike, daha çêtir e. Jê re daha sünnet e, îada wê limêjê daha xêr jê re tê. Sual: İnsanekî mesela di qeta de limêj dikin. Qeta pêşî mela tê de ya binî waya ya serî cemaat tê de ya. Bi aperlo deng çêwana got deng qutbû eceba wê çawa bikin. ينوي المصلون المفارقة و او انسان di wê qetê de wê niyeta veqetandina meleyên di nava xwe de bê em ji melê veqetehan. ويؤمهم واحد منهم yek ji wan wê çê pêş wê çê pêşiya wê cemaatê ew ê li gorî wî vêce wê li mêş kir. Heke di rikaat kiribin wê duwe dîkin wê xilas kir.
یاهو تەوێ لە مێشکن بغەلەبا زەنناخوا سەیدە هالۆ چروکو ئەێ هالۆ چوو سجودێ بوێ زەننێ وێ لە مێشکن یاهو تە بسیماعا یەکی گۆحسا پاش دەنگێ وی هەرێوە پاشا جەماعەتا وی مەلایگۆ دەنگ هەرێوە وێ بدەنگێ وی لە مێشکن ژوەیەکێ گەلی مسلمانە ناخوا ئەم چ بکن گەرەکە ئەم دۆغری بکن هەیامە ژوێ زانەبوونێ هەبێ بۆ ئەم وێ لە مێژا خوا بکن گەلی مسلمان